Divê kurd şiyar bin, medenî ferho. Mirovên kurd ji mirovên cîhanê cuda ne û ji civaka xwe nayên şuştin. Civaka kurd her çiqas qenc û xirabên xwe ji hev veşêre jî piştî demekê tevlihev dike. Gelek caran cih diguherin, qenc xerab dibin, xerab qenc dibin. Mixabin heta îro otobiyografiya mirovên kurd nehatiye nivîsandin. Ji ber vê jî dîrokek biwate, pêşketin an jî paşketina mirovan daliyê çandî, siyasî û civakî de baş nayê zanîn. Çîrokên devkî têne gotin lê çîrok, bi tena serê xwe nabin ronayiya tarîtiyê û nabin çavkaniya têgihiştin û fêrbûnê. Li çîrokan de sal û meh silsileya hejmarên jiyana mirovan de nînin. Eger ev silsile nebin, naskirina mirovan jî zor dibe. Biyografî, otobiyografî û kronolojî bêguman kareke entelektûelî ye û bi pêşketina çanda civakî ve girêdayî ye. Mixabin refên pirtûkxaneyên Kurdan di van mijaran de valane. Min çima ev gotin rêz kirin? Bedena Kurd di ser kevrê teneşîrê hatiye dirêjkirin û dixwazin bi hekîmtiyeke kontrawarî û neşterên kor otopsiyekê bikin. Di serdemek wisa de mirov çavên xwe li mirovan dikerînin. Mixabin di vê serdemê de jî qenc û xirab tevlihev bûne. Kesayetên wek krîpto Kurdên binavkirin, beyanetên wekî manîfestoyan didin, mirovên wekî aqil têne naskirin jî bi mînakên wekî Machiavelli, Çakuç û Sedanê Goethe nirxandinan dikin. Her du mînak jî ne li gorî rastiya Kurdan e. Kurdan hîna di serdema dehek de teza Machiavelli ya serdestiya Prens pûç derxistin. Di herka dîrokê de bi taybetî piştî şerî nîvset salî Kurdan da xuya kirin ku ew çakûç in. Entelijansiya xwe siyasetmedar, rojnamevan û nivîskarên xwe ji qesra zebercet derxistin û birin meydana cengê. Vêce herkes ji projeya dîrokiya hêzên serdest haydar e. Lê xuya ye ku hin kes hîna ji projeya dîrokê ya Kurdan nehaydarin. Yan ji bizanebûn xwe xeşîm dikin û înkar dikin. İnkar jî di çarçoveya nerazîbûn û rexneyan de li dijî her tiştî derketine. Wek evîndarên Kurdên mirî tevdigerin. Dijminên Kurdan jî hez ji Kurdên mirî dikin. Bi taybetî dewleta Enqereyê di dîroka 100 û 105 salî de tevaya lîderên Kurd ên berxwedan kirine û yên berxwedan nekirine, parlamenter jî di nav de tev kuştine yan jî darvekirine. Niha jî dixwazin heman tiştî bikin. Herkes rastiya Osmaniyan, rastiya paşayên îtaat û Terakkiyê, rastiya dewleta Enqereyê, rastiya İslamê, İslama Muawiye, peymana Medîneyê û anatomiya sistema netewe dewletan baş dizane. Êdî herkes ji îdeolojiyan, ji siyaseta anarşîk, ji sosyolojiya qirkirinan, teror û anomiya pirtûkên pîroz û bikaranîna wan jî agahdar e. Lê balkêşa di vê serdemê de ku revberiya xweser a Rojava şeşê çileyê rastî êrişê hat û êriş veguherî konsepta komplowarî, Kurdên li welat û derveyê welat bi partî, sazî û dezgehên xwe ve bi yekrêzî rabûne ser piyan. Rewş guherandin, dîsa jî reşbîniya wan kes û derdoran dewam dike. Kurdan cîhan kir du parçe, ehlî wijdan û bextreş, demokrat û nijadperest, mafparêz û zalim anîne pêşberî hev. Kurdên Rojava jî bi misyonek dîrokê rabûn û bi peymana Şamê re dijminê kronîk Tirkiye û desthilatdariyên paşverû yên Rojhilata navîn teva bêdeng kirin û destkeftiyên xwe jî parastin. Dîsa jî em dibînin ku navendên simülasyon a ku mêjiyê Kurdan tevlihev dikin li ser karin. Divê were zanîn û dîtin. Kurd ketine qonaqeke nû. Dijminên kronîk weke Tirkiye, weke marekî tevizî ketiye nav hewldanên nû. Bi taybetî aniya nijadperest dixwaze serî li kiryarên cuda bide. Dê zanîn ku girêdayî dewleta Tirk gelek çeteyên paramîlter hene û dikarin bi wan kiryarên terorî bidin kirin û bikin stûyê PKK. Divê em nebêjin PKK xwe feseh kiriye, çekdanîne. Çend rojin rayadarên Tirk bi awayeke neyînî daxilin. Li gorî agahiyan, Tirkiye amadekariyan dike ku plan û projeyên qirêj bike pratîkê. Tirkiye her dem weke çil haramiyan kar kiriye. Revberên dewleta Enqereyê 100 salin bi kesayeta dehek Firavun û Nemrûd hereket dikin. Kurd jî li dijî dehekan agrê Newrozê pêdixin. Li dijî Firavûnan asayê Musa bikartîne. Li dijî Nemrûdan jî putan dişkînin. Dîsa jî em dibînin ku Kurdan bi taybetî entelijansiya Kurdî rastiya xwe bi cîhanê nedaye naskirin. Binhêrin, sekreterê giştiyê Netewên Yekbûyî Antonio Guterres dibêje Kurd qurbanê dîrokê ne. Lê rastî ne wisa ye. Kurd qurbanê hêzên bazirganiya selefkarî û siyaseta sefîlin.
Ev jî sistema cîhanê ye û ji şerê cîhanê yê yekemîn ve ku hêzên hegemon xala Kurdistanê pêşî di navbera xwe de parvekirin, piştre di navbera çar dewletên tampon de parvekirin û siyaseta esfelî safîlîn kirine pratîkê û hîn dewam dike. Çar dewletên tampon bi hevkariyê Kurd ketin nav cehdê û xwestin xewn û xeyalên Kurdan tune bikin. Têkiliya di navbera gotin û mejiyê mirovan de têkiliya mirovan û muqeddesata wan qut bikin. Gelê Kurd bi taybetî di şerê nîvset salî de bi pêşengiya tevgera azadiya Kurdî û bi paradigmaya rêber apo, îdeolojiya şoreşker, bi gotinên nû, bi fikir û bîrdoziyek nû gihandin komên xelkê û jinan. Bi taybetî jinên Kurd ev îdeolojî bi zanistiya jinolojî yê gihandin jinên çar aliyên cîhanê. Serkeftinên nîvset salî di keseyata şoreşa Rojava de şêmber bû û sînorên Kurdistanê û rojhilata navîn derbas kir. Lê faşîzma pencikên dewşirme nexweşiyek dijwar a veketinê ye. Dema têk diçin weke seyên har girêz ji devê wan diherike li ku û kengê wê êriş bikin nediyar e. Wan guman dikir ku bi hatina çeteyên heteşeya desthilatdariya Şamê wê Kurd tune bibin û wek berê bikevin jiyanek nebatî. Ji bo vê jî ji roja pêşî li Şamê çadir vedan û hêdî gav bi gav şerê komplowarî ya şeşê çileyên kirin pratîkê. Lê xweziya wan di qirika wan dema. Niha ne bi gotinên argo, vekirî, ahtan, gefan li Kurdan dixwin û bi ketina nav hildanên ku planên B, C û her wekî din bikin pratîk û kiryarên terorî bikin û bikin stûyê Kurdan. Divê Kurd şiyar bin.